Partiya Demokratîk a Gelan HDP, DBP, KCD û KJAyê bi duruşma ji darbeyê re na demokrasî hemaniha li Amedê mitîngek darxist. Ama darbelere karşı hayır. Ji ber ku beriya hilbijartinan li qada stasyonê teqîn pêk hatibû, îcar ewlehiyeke berfireh li derdora mitîngê hate girtin. Polîsan li 4 cihên sereke lêgerîn kir. Ciwanên HDP qîma xwe bi ewlehiya polîsan nayînin, wan jî xaleke kontrolê daniye û ew jî li vê derê yek bi yek xelkê lêgenîna derbas dikin. Pêşî hevseroka HDP Sabahat Tuncel derkete serdikê piştre endamê şandina İmraliyê Sirri Süreyya Önder. Her duyan jî daxwaza rakirina tecrî de li ser Öcalan kirin. Piştre hevserokê HDP Sirhedîn Demirtaş jî di mitîngê de axivî. Demirtaş bang li hikûmetê kir ku riya İmraliyê veke û pêvajoya çareseriyê ya müzakereyan careke din bi Öcalan re dest pê bike. Tecrit bitmelidir. Tecrit bitmeli derken de öyle avukat aile... Divê tecrida li İmraliyê dawî bibe. Hikûmet vegere pêvajoya çareseriyê. Em dixwazin hikûmet ji van şer û pevçûnan û derbeyan ders werbigire û aştiyeke mayînde pêk bîne. Sîstema İmraliyê sîstema dîlgirtinê ye. Ji ber vê yekê divê dawî li vê sîstemê bê û şert û mercên muzakereyan ji nû ve bêne avakirin. Kesên ku beşdarên mitîngê bûn jî xwestin pêvajoya çareseriyê ji nû ve dest pê bike û Öcalan jî bê azad kirin. Bi hevre bi aşitî jiyana me başka şansım ne şansımı Kurda ne şansı Türkiye. Em ji bo Öcalan em özgürlük dixwazin. Ji Türkiye başê wan be, Kurê wan be, bira barişê çêkin. Xwazin aşîtî biratî ve kevî çê bibe, em dixwazin deyî zilim çê nebe. Em Kurdistanî dixwazin. Ji zêde kevdir tuneyî. Bir aşitî baş, bir aşitî be. Dilê dayîkan heşawate. Bila bez de dilê dayîka bişawate. Ev demeke dirêj bû ku waritiya Amedê destûr nedide HDP mitîng li dar bixe. Piştî şer û pevçûnan yekemîn mitîngek ku li Amedê ji aliyê HDP ve têl darxistin. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.